Hatzanin ku gjura bazirgani u pishesazieja Amede. Otobuseke nu diyari Amedsporê kir. Otobusa ku bihayeve 22 milyon lireye vate $52,000 bi taybetî ji bo rîhetiya futbolistan hatiye dîzayn kirin. Gjura bazirgani u pişesaziyê Amede ji bo ku futbolistên Amedsporê bi hêsanî seferan bikin otobusek kirî. Otobusa ku nava vê li gorî pêdiviyên futbolistan hatiye Amede kirin bi merasimeke radestî Amedsporê hat kirin. Serokê jûra bazirganiyê ya Amede Mehmet Kaya û endamên birêvebiriya jûrê jî beşdarî merasîmê bûn. Serokê Amedsporê Nahît Eren li ser taybetiyên otobusê got, kursiyên otobusê li goriyên berê zêdetir dirêj dibin. Rabûn û rûniştîna li ser van hêsane, bi kalîteya herî bilind hatiye çêkirin. Di otobusê de sarinc, televizyon û jûrekê civînê jî heye. Odeya bazirganiyê, ev otobus bi 22 milyon lireyên Tirkî kiriye. Endamê birêvebiriya Odeya bazirganiyê ya Amede, Faruk Korkmaz, jî da zanin ku futbolistên Amedsporê êdî çûn û hatîne rahênan, stadyum û pêşbirkên mijarên din de vê otobusê bi kar bî.